Balên hêja merhaba ji we re. Mijara me a îro çend nêrînên cuda hene ku di derbarê çêbûna alemê de ne û meriv dikare wan mîna îdealîzm û materyalîzmê binav bike. Belê wekî zanîna we ye ku derbarê afirandin yan jî çêbûna alemê de du helwestên sereke hene. Helwest û feraseta pêşîn helwesta materyalîst e ku hemû alemê bi madde, texlît, zeman û unsurên xwe re ezelî dibîne û ji Xwedê jî bawer nake ye. Ya duyêm jî nêrîna îdealîst e ku li gor vê nêrînê jî alem ezelî ve jî Xwedayekî ku afiranderê wê ye heye ku alemê îdare dike jî dîsa Xwedê ye. Helbet di nêrîna îdealîst de çend nêrînên cuda jî hene ku meriv dikare wan jî wiha bihejmêre. Nêrîna yekem Xwedê texlît û nûveyên tiştan ji maddeya ezelî afirandiye. Ev nêrîn ji aliyê Platon ve hatiye parastin. Nêrîna duyêm jî Xwedê ezelî ye. Alem jî bi madde, texlît û bi dema xwe ve ezelî ye. Lêbelê ji hêla tevgirandin û livandina alemê ve Xwedê illetî gaîse, ango sebebê armancê a alemê ye. Ev nêrîn jî ji aliyê Aristoteles û İbnî Rüşdî ve hatiye parastin. Nêrîna sêyêm jî Xwedê alemê ne jî maddeyeke ezelî, lêbelê bi rêya sudurê afirandiye. Ev sudur ezelî ye. Alem jî ji hêla demê ve ezelî ye û ji aliyê zatî ve jî mümkün e. Ev nêrîn jî ji aliyê Plotîn, Farabî, İbnî Sîna û gelek filozofên dî ve hatiye parastin. Nêrîna çarem jî Xwedê alemê bi rêya sudurê ji tunehiyê ku ne tişteke afirandiye û ne de ezeliyetê de, lêbelê li gor îradeya xwe di demekî ku Xwedê destpêkê de ye afirandiye. Ev nêrîn jî a Xezalî û kelamzanan e.